Û rêz. Hevşêwey Herêma Kurdistanê, parêzgeha Neynewa û bi taybet bajarê Mosilê jî gelek arîşe digel helawîsta gelek madeyên destûrî û pirsên yasayî heye. Gelek ji kandîdên layenên siyasiyên vê parêzgehê jî dirûşm û sloganên xwe kirîne çareseriyên van yasaya û cêbecêkirina wan a. Digel min de Newaf Se'dûn Gergerî kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Neynewa heye ku ez gelek pirsan di vî warî de ji wî bi xwe dikim axo projeyên wan çi ne û ew çi dikin. Kak Newaf gele bi xêr bê, zor spas. Pêşî eger zêdetir xwe aşnayê bîner û dengderên parêzgeha Neynewa bi şêweyekê giştî bike û bidê naskirin. Anî Newaf Se'dûn Gergerî. Ez Newaf Se'dûn Gergerî me, derçûyê Kolîja Yasayê me. Ez li sala 1978 li Mûsilê ji dey bûme, ji esla xwe xelkê Zimmar im, spasiya partî dikim. Ez jî weke namzetekî hatîme destnîşankirin li lîsta 197, hejmara min jî 29 e. Ala qaime 197 teselsul 29. Ji ber ku tu rawêjkarekê yasayî yê û hem parêzerê jî. Yanî eger ez tu pêk ve berê xwe bidinê hêşta layê rastê Mûsilê, Ji ber cêbecinekirina hindek yasayên qerebûkirinê wêran maye, kavil maye. Hîndê çi kin bû ku xelk qerebûa xwe wergirêt, ev wêraniye nemînit bêt avakirin? Binisbe lina ke Hizbi Demokratîk Kurdistanî, Hizb. Em weke Partiya Demokrata Kurdistanê partîbûn wate xwestek û birayetî. Ew îradeya me hey ew e ku karguzariyên pêdivî pêşkêşî xelkê Neynewa û akinciyên wê bikîn. Me bawerî heye ku ew jî hevbeşên me ne di siyaset û civak û aborî û tevaya warên dîtir de. Wate di çarçoveya maf û yasa û destûran de hevbeşên me ne. Li dûr Partiya Demokrata Kurdistanê jî arasteya sereke ya me û bi wê lîsta me bi navê îrade û birayetî nasandiye, li vir me ew îrade û xwestek heye ji binyatnana Neynewa pêk tê. Ew jî bi hevkariya hevdu ji bo bilindkirina waqi'ê jiyarê, akincîbûnê abûr û civaka wan. Niha me deverek heye ku li hemberî me ye û navçeya Baştabiya ye. Baştabiya kevin. Yan jî Mûsila kevin. Mûsila kevin, bê sedema DAIŞ û şerê DAIŞ'ê bi qasî tevaya navçeyên din yên Neynewa zirar dîtine. Tu navçeyeke Neynewa mîna navçeya Mûsila kevin zirar nedîtine. Lewma em wê derê weke mînakek ji bo karê xwe werdigrîn. Ji wê xizmeta pêşkêşî Neynewa dikîn. Eger serkeftîn, destpêka karên me wê labirina paşmayên şerê DAIŞ'ê be. Tevî labirina xaniyên zirardîtî û qerebûkirina xwediyên wan bê vegerandina awareyên Neynewa. Bi diyarîkirî jî Mûsila kevn û tevaya xelkê Neynewa bi giştî. Da ku bi leztirîn dem vegerin ser cih û warên xwe. Em jî weke Hewza Neynewa û Dîcle ku şûnwar û kehniyên gelek me hene, Hikûmeta xwecihî karên gelek şaş têde kirine. Wê li ba me rûyekê tûristî heye. Neynewa hewcedarî karguzariyan e. Di biya vê tenduristî, perwerde, torên ava vexwarinê û elektrîkê de. Her wiha zêdekirina demjimêrên pêdana karebê bi awakê sîstematîk nek bê serûberî. Ev hemû karên giring û balkêş in ku wê bikîn bingeha karên xwe ji bo Neynewa, çi vegerandina awareyan, çavdêrî ya civakî, Arastekirina lawan û handana wan ji bo karî û pêşkêşkirina karguzariyan. Baş. Serbûra Herêma Kurdistanê bînine Mûsilê, kurnîşa li van Dîcleyê çêkin, pêş bêxin, bikine kertekê geştyariyê pêşketî. Wê demê wê rola me di anîna kompanyayên kertê taybet de hebe. Wê çavdêr jî bên li ser kompanyan ji bo avedankirina Neynewa. Hin kompanya li vir hene karguzariyan pêşkêş dikin, lê karguzariyên wan kêm in. Neynewa bi awakê giştî an ku ez naxwazim bêjim Mûsil, ji ber ku ez namzetê Neynewa me. Neynewa bi giştî mezin e, wate nêzî 4 milyon kesan lê dijîn. Rûpêva wê jî gelek mezin e. Çandin, abor, torîzm û her tişt lê heye. Lewma Partiya Demokrata Kurdistanê yan jî ew kompanyayên li Herêma Kurdistanê û her derekê din hene, wê em çavdêriya wan kompanyayan bikîn ji bo avadankirina Neynewa û pêşkêşkirina karguzariyan. Tevî ku em bi xwe jî wê bibîne çavdêr li ser wan. Em bi xwe jî wê karguzariyan pêşkêşî welatiyan bikin. Çavdêriya îdarî ji desthilata Civata Parêzgeha Neynewaya li ser tevaya fermangehên dewletê. Baş. Baş. Kak Nafil du mahiyê te divê çi bêjiye bîneran, çi bêjiye dengderan, çawa baweriyê bidin we? بالنسبة لنا احنا كحزب ديمقراطي كردستاني. Em weke Partiya Demokrata Kurdistanê lîsta me ji 52 berbijêran pêk tê. Ew tenê Kurd nîne lê Ereb, Êzdî, Xirîstiyan, Kurd û xelkê resenê Neynewa jî tê de hene. Anku xelkê resenê Mûsilê. Lewma me soz daye ku bi nûneratiya wan û lîsta xwe wê deriyên me vala bin ji bo tevaya welatiyên Mûsilê bi Ereb û Kurd û Êzdî yan jî şevek ve. Wê tevaya karguzariyan pêşkêş bikîn û ji pêşkêşkirina tu karguzariyekê dûdil nabîn ji bo vî bajêrî. Mafê vî bajêrî li ser me heye ji bo wê ya ku di serdema DAIŞ'ê de bi serê wan hatî. Her wiha ew maf jî li ser me heye ku xizmeta wan bikîn û berrevaniyê jê bikîn û tevaya hewcedariyên wê û xelkê Mûsilê garantî bikîn. Kak Nawaf Se'dûn Gergerî kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Neynewa zor spas ku tu di gel me de bûy. Belê, bi vî awayî em tên dumahiya vê dîdarê jî. Hemî kert û hemî biyavên vî bajarî pêdivî bi xizmetkirin û avedankirinê heye. Deselatên parêzgeha Neynewa jî kêm nînin û bi budceya wê ya taybet ve têra vê êkê dikin. Lewra xelkê parêzgeha Neynewa bi awayekî giştî umêd hene û çav li derencamên vê hilbijartinê û xizmetkirina bajarê xwe ne. Bimînin bi xêr.